Bêm ser mijara Efrînê, piştî ketina rejîma Esed ya jî reva Beşar Esed di heştê meha 2000 û meha derbasbûyî 2024an de êdî beşek ji Erebên hawirde ku li Efrînê ne vedigerine cihê xwe. Vîdeoyek ji nava bajarê Efrînê belav bûye, gihîştiye Rûdawê, tê de hejmarek otomobîlên Erebên hawirde ji bajêr derdikevin. Li gorî zanyariyan ew Erebên hawirde ku ji bajêr derdikevin hûn li ser ekranên Rûdawê dibînin. Dema ku ji Efrînê derdikevin hemû kelûpelên li nava malê û tiştên ku berê dizîne li gel xwe dibin. Çalakvan Îbrahîm Şêxo ji Rûdawê re dibêje, Tirkiye zextê li malbatên çekdaran dike ku ji Efrînê dernekevin. Hinek malbatên Erebên hawirde li bendê ne ku Kurd vegerine malên xwe ji bo ku pereyan ji wan bistînin, piştre jî ji malên wan derkevin. Piştî şikestina rejîma Beşar Esed a Sûriyê me dît hinek cihên din hatin rizgarkirin, derdora Şam û bajarokên Himsê û Hemê. Me jî dîtin yanî piranî xelkê şînî wan êgî wek Erebên hewirde li hatî li Efrînê hatî bi cih kirin. Hinkî berê xwe dixwestin ji ji Efrînê vegerin hen cih û warê xwe. Piranî jî wa jî êg çekdarên opozisyona Sûriyê bîn. Li wê derê jî em dibînin hinekî zext li ser wa tê kirin ji aliyê dagirkerê Tirkiyê nêlin ji wir derkefin. Ya kesên din jî hene wê Erebên hewirde di malê Kurda de hatine bi cih kirin. Yanî malbetên wan hinek li hundirê Efrînê ne hinek jî li cihê çûn cihê warê xwe li dervayî Efrînê. Ji ber ku hinekî dixwazin malê xwe çê bikin, malê hatine xirakirin. Lê kesên hene jî dernakevin li wir li wir mane. Li benda giwe malbetê meyve digerin, pera ji wan bistînin bacayên 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolar heta malê wan vegerînin. Kesê ji hew jî dibêjin ina me ev mal çê kirine, deriyê wan, pencerê di wan, tiştê di wan yanî binsaziyê wan. Lê kesên hene jî em dizanin xelkê me nikarin wê bacayê bidin, ji ber wê jî li ser wa ferz dikin ya pera wan istandin ya jî malê wan xira dikin, deriyê wan, tiştê wan gîv vedikin. Li gundê Kurzêlê, gundekî herêma Efrînê, gundekî naskirî ye, çekdarên Emşatan û Erebên Hawirde 200 darên zeytûnê yên sê cotkarên Kurd birîne. Jêderekê ji nava gundê Kurzêlê ji Rûdawê re da zanîn ku 100 darên zeytûnan yên welatiyê bi navê Hesen Henan Hemo ne. Ew dar hatine birîn û 50 dar yê welatiyê bi navê Es'ed Mehmûd û Fewzî Ebdo ne. Ew dar jî hatine birîn. Darên zeytûnên gundên Kurzêlê ku li bin ew gund di bin destê Emşatan de ye, ji kokê ve têne hilkirin yan jî têne birîn. Diyardeya diziya pez û sewalan jî ji aliyê çekdaran û Erebên hawîrde ve idî li wir dizî çêbûye yanî. Meselen tenê li gundê Kurzêlê 17 serî pez, pezên çend gundiyan hatine dizîn. Di êrişeke dronên Tirkiyê de li gundekî nahiya Sirrînê li başûrê Kobanê bav û du zarokên xwe canê xwe ji dest didin û şeş kesên din birîndar dibin. Droneke Tirkiyê şeva derbasbûyî gundê Misribê bombebaran kir. Di êrişa dronê de sê endamên yek malbatê canê xwe ji dest dane. Li gorî agahiyên ku gihîştine Rûdawê, bav û du keçên wî di êrişê de hatine kuştin û dayikek û pênc zarokên wê jî birîndar in. Di heman demê de çekdaran kaşê Berkel li Kobanê toparan kirin. Dîmenên ku xelkê ew girtine yanî hûn dibînin xelkê gundê Berkel in yan jî Qere Berkel. Dîmen girtine û ji Rûdawê re şandine. Hinekî lê guhdarî bikin ev dengê xelkê ne. Çekdarên ser bi Tirkiyê ve ku navê wan Artêşa Niştimanî ya Sûriyeyê lê Tirkiye piştgiriya wan dike, hêzeke îtîlafê ye bi dijwarî. Hejmarek gundên derdora bajarokê Zirgan toparan kirin. Ev nexşe me ji we re haniye ji ku hûn bibînin. Ev cihên ku têne toparan kirin li ser nexşeyê diyar in. Dîmenên taybet ên Rûdawê ne hûn ê li ser ekranê bibînin. Ji vê sibê ve toparan li Zirganê û gundên Zirganê berdewam in. Herî zêde gundên Xirbet El Şaîr û Xedrawiyê têne toparankirin. Ev jî dîmenên ku xelkê gund ji Rûdawê re şandine.